هەرکودچە هەلبژاتنên Tirkiyeyê nêzik dibin. Îtir bangişa helbijatine propagandajî dest pêkirine berpirsên yan ji serkirdeyên hem opozisyonê hem jî yên desalatê niha yên Tifaka Cumhuriyet îtî êrişî hevdû dikin, hevdû tometbar dikin. Her du alî dibêjin eger dengî bidin me em ê Tirkiyeyê bigeyîne bi heşta ser erdî. Lanên din jî tometbar dikin dibêjin eger dengî bidin aliyê din ve Tirkiyeyê vegerînin qonaqê nexweş yên alozda. Derbarê vê mijarê min mêvaneke berez Mihemed Ata Yüksel mafnas li Diyarbekirê gelmeye. Berez Mihemed Ata êvar baş tu bixêr hatî ji bo Kurdistan 24 ji axiftineka Recep Tayyip Erdogan dest pê bikin êrişî ser Kemal Kılıçdaroğlu diketin dema li gel HDP rûniştibû digot we li pişt derî çi sûz ji wan radayîne. Çi sûzek Kemal Kılıçdaroğlu ji HDP radaya ku Kemal Kılıçdaroğlu bi vî awayî yan Recep Tayyip Erdogan bi vî awayî êrişî ser biketin. êvara me bixêr, dara me bixêr, hoşema bixêr be. Keko aku ez şabêr dikim li ser rojeva siyasetê hevdîtinên HDP û CHP her ku diçin zêde dibin rûniştin Rana Kılıçdaroğlu HDP her ku diçe di navbeyna wan de xwetbûn çêdibe. Lê heya niha me bi dengekî eşkere me nebihîste ku HDP û Kılıçdaroğlu li ser tiştekê şênber yanî mucessem axifî bûne û li ser tiştekê em bêjin şênber li her têrine ne ji hêla HDP de û ne jî hêla Kılıçdaroğlu de bi vî awayî tiştek bi çapemeniyê ve ya jî radiştî re nehat dikirin. Lê aku ev tê dihêjin ji helwesta HDP ev ku HDP anha bi awayeke geştî tevdigere. Yani dibêje ku ez ji bo demokrasiya ya pêştekçûyî ez tevdigerim û ji vê hilbijartinê hêvî dikim ku Türkiye bêtir bibe demokrasiyeke nû. Tiştên em bêjin neşên ber yani tiştên nazarî anha ji desthilatdariya nû hêvî dike. Ev tawanê Birêz Erdogan jî biya min anha tu pêşveriya wê tune. Çünkü ne bi awayeke bizî ne jî bi awayeke eşkere anha em nabînin Kılıçdaroğlu bi hev kirine be. Yani ser tiştekî em bêjin berbiçav li hev kirine be. Başa berez Mihemed. Tiştekî wiha em tê nagêjin çünkü HDP Berez Mihemed herçende bi fermî HDP ranegandiye ku piştevaniya Tifaka Millet diketin ji bo namzedê serokkomariyê. Lê eger Kurd di vê hilbijartinê da dengê xwe bidin namzedê Millet Kemal Kılıçdaroğlu wê tiştekî baş be ji bo pirsa Kurd ji bo paşa roja Kurdan? Ya bi rastî niha em di nav Kurdan de girseyekê yekpare nabînin. Yani Kurd jî di nav xwe de cur aliyan tê dikin. Yani aliyekê wê nêzî em bêjin Birêz Erdogan e, aliyekê wê nêzî Hidaparê ye, aliyekê wê nêzî cur partiyên Kurd e û aliyekê wê jî nêzî HDP ye. Anha em ji girseyeke yekpare nikarin behs bikin. Lê fakat girseya herî Kurd anha em dilê di navbeyna Birêz Erdogan û HDP de belav bûye û HDP jî tesîra wê li ser girseya Kurd heye û Birêz Erdogan jî partiya wê AK Partî jî li ser bandûr tesîra wê li ser girseya Kurd heye. Yani hilbijartinên em li gor hilbijartinên berê karin vêyekê bawayekê em bêjin eşkere bibêjin. Li aliyê din HDP her çi xas bawayeke veşartî piştgiriyê dide Birêz Kılıçdaroğlu. Başa berez Mihemed. Helbet dawiya da. Berez Mihemed. Eger Kurtî bersivamı de gelek ca Kurd dibêjin mafê me yê Kurdan pirsa Kurdan nayê çareserkirin ji aliyê desalatê ve li Tirkiye. Lê li vê derê da sûçê Kurdan nîne ku Kurdan nekariye namzedê xwe hebe yêkdeng be tifaqek heba ji bo vê yekê bandoriya xwe dirûst kirdiba? Eko bi rastî divê ez behsa vê yekê bikim. Anha Kurd mixafin siyaseta Kurd, siyaseta em bêjin raman û Kurd û hezda Kurd anha xetiriye. Yani li halûkî bi destê HDP ye, li halûkî jî bi destê AK Partî ye. Bixabin
او دواجو و پیواجویا چارەسەریە فرسەندت بوو امکانت دەفتت بۆ کوردان بەرکردان او فرسەند و امکان مخابن کورد تێک برن یعنی دەستا وەندان پێن لێ ئیرۆ ئانەها ji بۆ demeke demajo yani çareseriye daha tuştek ber Kurdan naxuye fakat ez tuştekî divê ez divê xalê bêjim Kurd anha binavendêra bixwe rast rast tamam dest xoş Beres Mihemed rast rast bikarin siyaseta Beres Mihemed Ata Yüksel mafnas li Diyarbekir gelme ve gelekî spas Beres Mihemed erbijît